Doh Duşemê li gundê Çolaqa Efrînê şer û pevçûnên tund di navbera çekdarên Lîwa El Xab bi ser mêlîsiya Ela Cinêd û çekdarên Firqeya El Hemzat bi ser mêlîsiya Ebû Cabir de derketin û wan her du grûpan çekên sivik û giran di navbera malên gund de bi kar anîn. Ev şer bi tohmeta ku grûpa çekdar ya bi serkêşeya Hesen Kîberber û Ebû Cabir yê girêdayî bi Lîwa El Xab mûçeyên çekdarên Firqeya El Hemzat dizîne ji ber ku grûpa mûçeyên wan çekdaran didin. Malpera Efrîn Post belav kir, Mêlîsên Firqeya El Hemzat bi çekên cûr bi cûr û giran êrîşî baregehên mêlîsên Lîwa El Xab yên li gundê Çolaqiyê kirin û di encamê de dest anîn ser baregehên leşgerî yên Lîwa El Xab û birayê ser mêlîs Ela Cinêd yê bi navê Usame Cinêd ku bi giranî birîndar bû dil girtin. Her wiha hejmarek din ji çekdarên wê grûpê birîndar bûn. Li gor heman jî derê, Mîlîsên çekdar welatiyên sivîl weke metral ango dirû beşeriyê bi kar anîn û çeka RBJ serxaniyên wan avêtin hev. Vê yekê tirs xist nav welatiyên sivîl li gel qêrînên zarok û jinan. Piştî pevçûn mêlîsên Firqeya El Hemzat bi ser mêlîsiya Sêf Ebûbekir biryarek leşkerî da. Tê de amadebaşiyên xwe yên leşkerî bi şêweyekî girs ragihand û li gor wan dê ew Lîwa El Xab bi giştî desteser bikin û çekdarên bi tevahî bigirin. Di bûyerek din de, Mêlîsên Sûrî yên çekdar yên girêdayî Tirkiyê ciwanekî Kurd li herema Babê digirin. Berî demekê ciwanekî Kurd Kawa Şemsiddîn Mihemed yê 30 salî ku bi xwe ji gundê Hec Hesenlî yê Efrînê ye, milîsên çekdar ew li ser rêbendekê li herema Babê girtin û birin cihekî nediyar û ta vê gavê çarenûsa wî nediyar e. Her li Efrînê grûpên çekdar çel darên welatiyên koçberbûyî Zekî Heyder Îbrahîm li gundê Tundiyê yê başûrê bajarê Efrînê birîn û hîn jî bi berdewamî darên hemarezî dibirîn. Ew rez li nêzîkî riya ava di navbera gundê Qîbar û navenda Efrînê de ye. Tê zanîn ku berî çend rojan çekdarên Firqeya Sultan Murad bi dehan darên zeytûnê li gundê Sitêra li bakurê rojhilatê Efrînê birîn. Îro piştî nîvro, teqînekê li taxa Hîlêliyê ya bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê rû da. Li gor zanyariyên seretayî, di encama teqînê de herî kêm sê kesan canên xwe ji dest dan û çend kesên din jî birîndar bûn. Her wiha nehatiye zanîn ku ev bûyer bi sedema trombêleke bombekirî bûye yan balefirên bê pîlot ew cih topbaran kiriye. Duh bi hezaran penoberan şeva xwe di kampeke demkî de li nêzîkî dergehê sînorî yê di navbera Bêlarûsya û Polendayê de derbas kirin. Li gor Komîteya Çavdêriya Sînorê Bêlarûsyayê bi kêmayî niha derdora 2000 penober li ser sînor hene. Lê Polenda dibêje ku hejmara wan ne kêmî sê hezarî ye. Roja Duşemê Pasvanên sînor û leşkerên Polendî li nêzîkî bajarokê Kacinîstayê astengî ji gelek penoberan re çêkirin. Desthilata Polendayê herî kêm 12,000 leşker pasvanên sînor li ser sînor belav kirin û qedexe kirin ku mafê penoberiyê bide penoberên ji Bîlarûsyayê derbasî welatê wan bibin. Di vê derbarê de duh Duşemê Serokê Komîsyona Ewropayê Adalbert Yahins konferanseke rojnamevanî li Bruksela paytexta Belçîkayê li dar xist. Yahins got, Li gor zanyariyên herî dawî li ba me, bi sedan kes ji Bêlarûsyayê li ser sînorê Polendayê kom bûne. Polendayê rênimayên ewlehî li ser sînorê xwe yê bi Bêlarûsyayê re zêde kirine û bi sedan penober dixwazin di dergehê gundê Kozînîkayê re derbas bibin. Yahîns berdewam kir û got, Ev karê rejîma Lokaşînko pê radibe, hewldaneke xerab li dijî sewamgêriya Yekîtiya Ewropayê û nirxê wê ye. Me gelek caran gotiye ku em rê nadin kesên din ji bo berjewendiyên siyasî werin bikaranîn. Di van çend mehên dawî de alozî di navbera Yekîtiya Ewropa û Bîlarûsyayê de derketine holê. Yekîtiya Ewropa û di nav de Polende, Serokê Bêlarûsyayê Aleksander Lokaşînko tawanbar dike ku ew bi mebest penoberan di sînor re dişîne û li gor wan ev yek wek korvedanekê ye ji ber ku Yekîtiya Ewropayê siza li ser Bêlarûsyayê sepandine û ji aliyê xwe de Lokaşînko ev yek red kiriye.